û Mezlûm Ebdî fermandarê HSD di dehê Adarê de li Şamê hate îmzekirin. Hejmarek welat pêşwazî lê kir. Wezîrê Derve yê Amerîka Marco Rubio ragihand ku Amerîka pêşwazî lê rêkeftinê dike û da zanîn Amerîka tekeziyê li ser piştevaniya xwe ji veguhêza siyasî re dike ku di wê proseyê de bawerî çêdibe û nakokî û ne bawerî dûr dikevin. Îro jî Serok Mesûd Barzanî di peywendiyeke telefonî de li gel Fermandarê HSDê Mezlûm Ebdê tekezî li ser yekîtiya helwêsta Kurdî li Sûriyê kir. Baregeha Barzanî îro ragihand ku Serok Barzanî û Mezlûm Ebdê di peywendiyeke telefonî de rewşa siyasî û guhertinên dawî yên li Sûriyê gotûbêj kirin. Baregehê diyar kir ku Ebdî Hurgulî û encama serdana xwe bo Şamê û lihevkirina bi hikûmeta Sûrî re ji bo Serok Mesûd Barzanî şirove kir. Serok Barzanî tekezî li ser piştgiriya xwe ji her gavekê re ji bo aştî û aramiyê li Sûriyê kir. Her wiha tekezî kir tekez kir ku divê helwêsta Kurdî di proseya siyasî de yek be. Xalekeke nû ji programa Rojava Welat dest pê dike. Ez im Şêxo Efrînî ez ê ji we re pêşkêş bikim li gel her yek ji mêvanên xwe birêz Hoşeng Osê şirovekarê siyasî her wiha birêz Bedir Mela Reşîd lêkoler di navenda raman ya lêkolînan de gotûbêj bikim. Hûn her du bi xêr hatin. Birêz Hoşeng ji cem te ez dest pê dikim. Rêkeftin di dehê Adarê de hate îmzekirin, ji heşt xalan pêk tê. Bi giştî we rêkeftin çawa dît? Taybetmendiyeke kurdî di wê rêkeftinê de heye yan na? Dema te xweş be, dema mêvanê te û temaşevanê we ê hêja xweş be, li gorî min ev rêkeftin tiştekî baş e, tiştekî erênî ye, pozîtîf e ji bo ku aştiya giştî li Sûriyê gavekî baş e, gavekî di cih de ye. Gavekî di cêya di rêya rast de ye. Her wiha dibû ku mere li ser ava bike ev rêkeftina hanê, ev gava hanê. Nayê wê wateyê ku yanî ast û banê mafê gelê Kurd li Sûriyeyê ev rêkeftine tiştekî wilo tune. Lê Mere dikare bêje dê dê wê şerê navxweyî ji herêma Kurd ji herêma Rojhilatê Firatê dûr dixe. Her wiha mere bingehekî ji bo diyalogê di navbera Kurda û Şamê datîne. Ez bi xwe yanî wekî Kurd wekî nivîskar ez jê nerazî me ji ber ku Bêtir yanî niha rêkeftinekî wilo aliyekî têkçûyî di şer de. Ji rêkeftinê tu nerazî yî? Ez nerazî me ji ber ku erê tiştên me re dibêje carna hinek tiştên me re dibêje baş e lê lê wekî kêmtirîn ast yanî kêmtirîn gav yanî me re nikare şerê wî bike me re dikare rexnê wî bike. Ji bo ku mere li ser ava bike yanî 100% mere wê bavêjin na lê 100% mere wê 100% jî wê qebûl bike da wekî ku heyî yanî mere dikare li ser ava bike yanî wekî kurd mişter gotî ku ez jê nerazî me ji ber ku kêmtirîn kêmtirîn mafê kurda tê de ne diyar yanî ma û kurd wekî civak tê de hatî naskirin ne wekî gel. Di destpêka de yanî di saetên destpêkê dema ku ev rêkeftin hat eşkerekirin bi xalê wê bi bi detayê wê min li ser sosyal medya li ser kanala xwe ya youtubê helwesta xwe eşkere kir ez dîsa vê helwestê ez dubare dikim ku Gavekî baş e, gavekî pozîtîf e lê mere nikare çareseriya pirsa Kurd, doza Kurd li Sûriyê bi vê peymana hanê ve kilît bike. Tiştekî wilo ez wilo lê nanerim yanî ez bi xweşbînî, bi geşbînî nêzîk dibim lê mafê min î rexne. Mafê min yê rexneyê li Qesedê, mafê min yê li rexneyê li rejîma Sûrî a Ehmed Şerih ez diparêzim ku ji bo pêşketina Sûrî bi şêweyekî giştî û mafê Kurda û doza gelê Kurd bi şêweyekî taybetî ez vî mafê hanê ez diparêzim. Bi vê şîwazî ez Vê gava hanê, vê rêkeftina hanê şirove dikim ku tiştên ku yanî bi qasî ku em bi şêweyekî erênî lê dinerin distê me li ser dilê me yî yanî çek xalê mij û moran tê de heyne û ev rêkeftin kî li ser îmze dike kî kî aliyekî têkçûyî li ser îmze dike yanî niha di alî di nava Şer de bin, şer û pevçûn hebe, bi seda bi hezaran şevdû kuştibin wekî ku aliyê têkçûyî here îmze bike. Lê ev rêkeftina hanê piranî aliyê rejîma El Şer'e diparêze û heta ku ez dikarim vê jî ji te re bêjim ku pencemorên dewleta Tirk li ser vê rêkeftina hanê heye ku naxwazin. Ew welat û alên ku piştevaniya yan jî bûne sedem ku ev rêkeftin were îmzekirin em ê behsa wê yekê jî bikin. Lê bila ez helwêsta birêz Bedir jî bizanibim. Birêz Bedir careke din tu bi xêr hatî. Xwendineke giştî. Birêz Hoşeng dibêje baş e bi giştî lê hin rexne li ser ew xalên ku tê de hatine hene. Tu wekû lêkolerekî tu çawa vê rêkeftinê dibînî ew heşt xalên ku tê de hatine çawa têne nirxandin û şirvekirin? Dema we baş be û a mêvanê hêja mamoste Hoşeng û temaşevanê me teva. Bi rastî yanî ez jî tevî vê nerînê me yanî di mesela wek em bêjin va hersî mehê dawî di bi taybetî ez bêm ser kesayeta xwe ya ez bêm ser wek dibê beşdarbûniya min î programa û ser televîzyona Min gelekî ji aliyê vê ve hewar kir. Yanî îro li Sûriyê metbexek çêbûye û ew xwaringehek çêbûye û di wê xwaringehê de siyaseta Sûriyê û pêşeroja Sûriyê tê çêkirin. Yanî û Kurd gavê wana tê diçine, hebûna wa tê diçiye. Çi qeyse toza xwe ya wana di hundirê vê xwarina han de heye. Gelekî zeîf e. Ez çûm carekî, du cara ez çûm Şamê, ez tevahî Kongira netewî bûm. Di wir de jî min anî ziman ke em di Şamê wana de zeîf in. Ev ji alîkî bi di hebûna me nî Şamê wana de ez behsê bikêm ê dê em zeîf bûn. Yanî ev zeîfiya me nî li ser vê na û ji alîkî di ve dextek î belkî pir mezin li ser mesela Qesedê wa hebû a leşkerî nî belkî operasyonek çêbibe. Mesela ge Emerîkayê vekişe ji wir. Mesela nezelaliya nerîna enekesî heya ana yanî nerîna enekesî nî em bêjin belkî wek siyasetê Nerînekî wênî siyasî heye zelal, bes ene kesî bi dû giftûgoyê bi Esedê re, bi Qesedê re ketibû yanî û gelek cara me anî ziman gê Qesedê here bi serê xwe vê îmzaya han bavêje û nê çi bikin, bersivek ji wan nedihat kirin. Ji ber wilo di alî hene yanî yek ji aliyek heye ge ev rêkeftina han îro xelk herêma me, xelkê me, bajarê me dûrî şerekî kirin ge gelek xelkê popîlîst hebûn, gelek hebûn dewlet bin, mesela eva piştî ge berava Sûriyê di çêbû xwestin miletê Kurd jî vê kişandin komkujiyekî mezin, aloziyekî belkî ge Amerîkayê ji wir vekişiya ba tevlîheviyekî mezin bûba ew yanî pir zehmet e ge Amerîka wiloyê vekişiya ba. Lê gibûba ew jî egerekê yanî gibûba tevliheviyekî pir mezin biba. Evana tev di li pêşiya miletê me bûn yanî li pêşiya miletê me bûn wextê rêkeftinek çêbû. Lê rêkeftin çêbû. Di wê hundirê wê rêkeftinê de zelaliya gi a gi tê de heyî yanî em ê ma em ê wek dibê heqê civaka Kurd bidin naskirin. Civaka Kurd Yanî her xelkê gi ev xwendin ev rêkeftina han ana tiştek li vir heye hevalê Qesedê û hevalê PYDê wana wek dibê rêzdariya min ji tiştê gi hatibi kirin û jî lê wextê gi ewana tiştekî dikin ew bikin jê re gelekî li daholê dixin. Û ji bo xatirê çi qeysî nexweş bijî bêbaqê ew qeysî şêrîn. Ev rêkeftina han li pêşiya ge ew dibêjin berxwedaniya 14 sala xwîna 20 hezar şehîd, 20 hezarê li erdê mayî belkî heft hezarê me, 5000 pîrekê me bêmêr mane, zarokê me bêbav mane bi çend hezara. Ge em bêjin îro Qesedê nûnertiya Kurda kir. Ji ber ene kesê di wir ditin ew ev rêkeftina han bi birya bi navê wek dibêje a Kurda hat kiriye kirin. Yani ew çerçoveya han ew tesewura han di mêjiyê xelkê teva de çêbûyî ge ev rêkeftina a bi Kurdar çêbû di hundirê Sûrî. Ene kesê ne di hundirê wê de ev seqfê wê be yani ev asta wê nî herî cor be a gemgiyanê di mavê Kurda de yan em ê berxwedanekî siyasî nî nû dest pê bikin yan jî mesela sisiya belkî hebe ev han belkî wele rêkeftin em bêjin nexşereyekî berfireh ji hem hikûmetê re hem Qesedê re danîn û îro komîteyekê çê bibin ew komîteyê han mesela nenavendiya xwecehî mesela aboriyê û payê hisseta a parêzgeha û hisseta a navendê yani a Şamê jê derxin yani ev tiştê han em belkî ev wek dibêjin senaryoyê sisiya hey lê senaryoyê herî nebaş a û ana wilo piçekî tê xuyakirin ge ew ge ev rêkeftin wek tê xuy zanîn wek bi navê Kurda hat kirin û ev in wek dibêje em daxwaziyê Kurdayê gid hundirê yasaya Sûriyê dihebin lê ka bi çi rengî be ew li vir vê em ser wir gelekî kar bikin metirsiyê min bi rastî pir mezin hen ji vî alî. Baş e. Birêz Hoşeng te behsa peyva civaka Kurdî kir. Em zanin yek ji wan xalên ku hatine her heşt xalên ku hatine gelek rexne jî hatin kirin ku civaka Kurdî diviyabû gelê Kurd yanî ferq û cudahî gelek e. Têbîniya te li ser te jî behsê kir. Têbîniya te li ser vê peyvê çi ye gelo? Li gorî me ev peyv daxwaza dewleta Tirk e ku Kurd wekî gel di nava belgeyên dewleta Sûriyê neyên naskirin. Dema ku Kurd li Sûriyê ku eger hejmara wan 3 milyon bin, 4 milyon bin yanî di wê navberê de bi kêmtir zêdetir wekî gel werin naskirin di destûra Sûrî de yan jî di vê peymana hanê de werin naskirin. Dewleta Sûrî Kurda wekî gel bi nav bike û li bin îmze bike Tirk mecbûr dibe ku 20 milyon Kurd li hundirê sînorê xwe de wekî gel nas bike. Tê zanîn ku di pêvajoya aştiyê di navbera PKK û yan di navbera serokê PKK û îstixbaratê dewleta Tirk niha heye û dest pê kiriye, Tirk naxwazin. Tirk naxwazin li Kurdistana Iraqê herêmekî federe heye, destûra Iraqê Kurda wekî gel nas dike, herêma federe dinya wê nas dike, şêweyekî ku mere dikare li ser ava bike dema ku tu gel di vê rêkeftina hanê de bi nav bike, serokê Komara Sûrî li ser îmze bike bi navê Komara Sûrî li ser were îmzekirin demekî di lijneya amadekirina komîte amadekirina destûrê jî mecbûr e vê peymana hanê wekî bingehekî wekî belgehekî xwe bispêre vê peymana hanê û li gorî wê destûra Sûrî yan jî reşpelekî a reşnivîsekî a destûra Sûrî ji raya giştî re were diyarkirin. Dewleta Tirk hez nake vê mesela hanê. Niha opozisyona Sûrî jî hez nakir. Dema berî bibe desthilatdar opozisyona Sûrî jî vegere yanî keyferata ku enekesê di hundirê îtîlafê dikir hemû nivîskarên Kurda, entelektûelên Kurda di civatên diyalogê û kontakta bi opozisyona Ereb re dikir ku niha desthilatdar e tim qebûl nedikirin yanî ku em bêjin doza Kurd ku em bêjin gelê Kurd. Carna Kurd ji bo ku piçekî wilo nerm bin, piçekî liberal bin bigihêjin şêweyekî lihevhatinê digotin hebûna Kurd a dîrokî, wicûda Kurd a Kurd, hebûna Kurd a dîrokî lê nedigotin civaka Kurd. Baş e. Birêz Yani ana ev rêkeftina hanê, ev rêkeftina hanê bigotana hebûna Kurd a dîrokî. Dê beşekî ji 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 civaka Sûrî yê wê çaxê me yê bigotana biçekî wilo yê rexne wê kêmtir bana. Lê civaka Kurd civaka Kurd Kurd li di hundirê Sûrî de ne nişteciyê mehelekî ne, taxekî ne, ne şari'ek e, ne kolanek in li Şamê û li Helebê yan li Qamişlo. Yanî hejmara Kurda ji melyona derbas dike di hundirê Sûrî de û dîroka wan xuya ye. Tu rabe wan bike bi civak nas yanî tu bidin naskirin ev piçekî wilo yanî pir tenazul tê de Baş e birêz Hoşeng, rola Amerîka di vê rêkeftinê de jî tune ye. Te got niha te baş behsa Tirkiyê kir ku rol û ev nexasim ev peyva civak li şûna gelê Kurd hatiye bikaranîn. Amerîka jî yek ne yek ji wan plandaner û endezyarên vê rêkeftinê ne. Belê, helbet, helbet. Lê pencemorê dewleta Tirk ne tenê di vê xala civakê de din xalê din jî hene. Yanî Tirk ne tenê wilo ya dema ku ez li rewşa Tirka dinerim, li rewşa vê vê peymana hanê dinerim, ez nas dikim ku ku qesede wekî qesede yanî tenazul ji dewleta Tirkî kiriye, jê re kiriye bi mafê gelê Kurd re li hundirê Sûrî. Yanî ev tişt heyî dibê me re vê bide ya çuqayî se biraderê me yê qesedê û peyedê pîne bikin, pelçîn bikin, xweş bikin, şêrîn bikin, mesele yanî riziyayî û eşkereyî û xuyayî yanî divê di vî aliyê hanê de yanî tu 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 were li tekstê binere û hela ber di xebata gelê Kurd ku vedigere ji komela Xoybûnê heta roja îro hema tenê ev xebata wan î Ku navê wê kirin Şoreşa Rojava, 20,000 şehîd, heqwase qurbanî ku yanî serencama wê ev bi yanî ne min got min ji te destpêkê de di bersivdayîna pirsa yekemîn de peymanekî wisa ancex aliyekî têkçûyî di şer de li ser îmze bike ji bo ku xwe xilas bike. 20,000 şehîd û qurbanî dan, niha birêz Bedir jî got 5000 jinên ku ew hemû vala çûn di çarçoveya 14 salan de. Mixabin yanî ez ez yanî belkî piçekî giran e ez bêjim lê PYD û QSD dikarin li xwe vegerin. Tiştekî baş e yanî ez ji bo pirsa derbasbûyî rola Amerîkî ya tê de heye û çavsorkirina Amerîkî ya jî di vê mesela hanê heye divê mere vê jî ew bike. Lê tiştê baş wekî dibêjin erê QSD bi serê xwe çû vê mesela hanê kir enekese nekir. Yanî ana enekese jî bi qesedê re li vê peymanê bi hev re şandeyekî yek li ser vê peymana hanê îmze hanê niha biparastana. Baş bû ji aliyê qesedê ket ku enekese li dûr ma. Niha hêza ku me nikare xwe bispêre wê, xwedî nasnama netewî, xwedî mafê netewî, xwedî bîr û boçûnê netewî ku karibe li ser vê tiştê hanê ava be ku xebat û têkoşîna siyasî a sivîlane a gelê Kurd li Sûrî berdewam bike, em ê xwe bispêrin kê? Helbet em xwe naspêrin Salih Mislûm û PYD'ê di vê mesela hanê de ji ber ku ew vê çîrokê diparêzin. Û dibên a herî dawî ye yanî tijî wilo xweşik dikin û dixemilînin lê aliyê din partî û rêxistinên Kurd, tevgera siyasî ya gelê Kurd ku xwe dispêre yanî xebat û têkoşînekî zêdetirî heftê heştê salî ew Êdî gerek li xwe biçekî hay bê, xwe bi ser hev dibîne û helwesta xwe li gorî me bi şêweyekî erênî pêşwaziya vê peymana hanê bike lê bi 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 yanî bi serhişkiyekî kurdewarî israr bike û bi biryar be li ser mafê gelê kurd ku ku ne ev e. Ne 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 banê wê, seqfê wê, asta wê ya herî dawî ji mafê gelê kurd ê rewa di Sûrî de ne peymana Qesedê û Ahmed el Şera. Birêz Bedir, ev rêkeftin leşkerî bû yan siyasî bû? Yanî rêkeftin belkî wek aliyên wênî siyasî nî gibi em bêjin mesela hinekî girêdayî bi yasayê xuya bike hebe yanî gi tiştekî siyasî bê standin lê tiştekî siyasî tune ev rêkeftina han gi mero bixwaze wê zelal bike yan jî bi nav bike daxwaza Ocalanî gê. Heme hereketê girêdayî pkk çekê xwe deynin, kongirekî çêkin û çekê xwe deynin, ew daxwaza han li vir hat bicîanîn. Yanî Qesedê wî çaxî got îşê me jê tune, ew divê îşê me jê tune ji aliyê berpirsiyariya wa li aliyê dewleta Tirk în. Yanî em çekê xwe ji dewleta Tirk re belkî danaynin. Bes îro çekê xwe bi rengekî ji renga re, ez nabêjim îro danîne, Bes ev rêkeftina han vê tiştê han hazir dike yanî wextê bi vî riye han hev. Ji ber wilo ev rêkeftinekî wek tiştê ku min ser dawila wê dijî anî ziman serek serê wê bersiva xwe nî yekem jî anî ziman. Tiştê ku pir kêfa min anî ku rêkeftinek çêbû yan dilê min xweş kir di vê dema han de ku mesela eskerî mesela leşkerî ji aliyê herêma me ve piçekî dûr xist demekî dûr xist bi kêmasî. Ji ber wek min got geleka hebûn yan yek jê tir dewleta Tirkiyê dixwest operasyonekî nû bike li ser berê operasyona wê ser berava a Tişrînê hebû a di dua dixwest a yeka berfireh bi aliyê Dirbêsiyê wan dera derin divê jî bike Kobanê bike a di hinek xelkê populîst hebûn dixwestin bikin. Bêhtir eva han îro qesedê Xwest mesela leşkerî ji alîkê ve em bêjin gê dûrî herêmê ket lê rêkeftin bi xwe ew leşkerî yê bi serekeyê xwe. Di mesela mavê siyasî de îro civînek min bi çend yanî hinek siyasetmedar hebûn li vê dekê û hinek ê dîplomat jî tê de hebûn. Mesela mavê menî kurdî tiştekî siyasî tê de tune yanî wekana mamoste Hoşeng jî anîn ziman. Mesela min î nasnameya me, zimanê me, çanda me. Erê ev hûrgiliyên belkî em bêjin meroyê têkevê dû ra di komîte ser biştexin. Ya hereketa min î siyasî, dîroka min î siyasî. Evê ev ev emrê min bûyî 40 sal li emrê min jîna 5 sal be ez di ber di berevaniyê dikim yanî em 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 di ber di kar dikin. Îro evê han ji min re riya wana di vê rêkeftina han de tune. Yanî ev rêkeftina han gi di binê wêna di hûrguliyê neyên zelalkirin, tiştekî siyasî zelal tê de tune. Na belkî têkeve di riya wê re têkeve hundirê yasaya Sûriyê dibê kurd belkî miletekî heye, zimanê kurda belkî bi herêmê wa de Karibin bi rengekî ji renga tevî zimanê dewletê bê xwendin yanî li gor vê rêkeftinê tiştin siyasî û em bêjin mavê mirova bên avakirin. Lê aliyê wênî pir giran aliyê leşkerî û ev jî dibê ez dibêjim ev mesela a aliyê leşkerînî gitê de girêdayî bi yanî xeleka sereke bi Ocalan daxuyaniya wî yan nameya wî nî Yanî girêdan heye birêz birêz Bedir girêdanek heye di navbera Vê rêkeftinê û pêvajoya aştiyê li Bakurê Kurdistanê û banga Abdullah Ocalan. Bêguman girêk yanî ji ber ev banga Ocalan çênebiba û ji alîkî ve bi rengekî ji rengan bêjin astekî ji asta ji hundirê pkk û Qesedê wa ve ya birya xwediyê biryayê di Qesedê ge ewa ha nehatiba kirin Tirkiye heya îro ez divê qey li bende operasyona xwe nedisekinî yanî va hersî mehê han Her meh û nîva ewil di mehê ewil jê firseta wê bû ku ew operasyona xwe bike û alozî yan aloziya ewlekariyê di hundirê Sûriyê de ew firseta han didayê dê ku karibe bike. Lê piştî du meh û du meh û nîv derbas bûn, rûniştinê Mezlûm Ebdê çêbûn, bi bi Ehmed Şer'e re behsa rêkeftinê hat kirin. Xelkê Sûrî dest pê kirin nema dixwazin operasyonê leşkerî di hundirê Sûriyê de çêbibin, aloziyê ewlekariyê çêbibin. Ji ber wilo piçekî îca Tirkiyê jî axaftinê xwe li ser Mesela ge vê qesid û wî çaxî jî ev bû mehek yanî ev bû 15 rojek wextê mesela a ge Ocalan hat gotin ev gotina wî nî ser ge vê çekê xwe deynin. Fe her du ka ti deyni ber hev bandoriya a axaftina Ocalan li ser vê meseleyê pir heyî ji ber ge qesedê erê ge got got ez ne Perçekim ji wê biryara Ocalan, lê ana îro tu vê xelekê deyni Qesedê komgerê xwe stand, Hesedê yanî Qesedê em bêjin Qesedê û Mesedê Meclisa Suryanî Demokratîk û Xweseriya Demokrat bi hev rûniştin berî mehekî meh û nîvekî bû bibûrin belkî ji ber rojiyê piçekî ji dîroka li nav hev xim ez birçî bûme berî mehekî meh û nîvekî li hev rûniştin biryar standin va hereketê xwe tevî hev bikin fe ev komgira wa bû. Ana belkî komgirek di wê dijî çê bibin ge ev pêvajo bi serî keve û operasyon çênebû ji desta neflite, ez dibêjim hem rêkeftin rêkeftinekî leşkerî bû hem jî di bin banga a Ocalan de bû. Baş e. Birêz Hoşeng, eger em te jî û birêz Bedir jî we her dua ev rêkeftin bi pêvajoya aştiyê ya li Bakurê Kurdistanê û banga Abdullah Ocalan ve we girê da. Yek ji xalên ku. Wî girê da, wî girê da, min girê nedayî, wî girê da, kekê Bedir min girê da. Baş e. Min girê nedayî. Tu girê nadî bi pêvajoya aştiyê re? Ez ne wekî kekê Bedir yanî bi şêweyekî ji şêweyan girêdayî wê ye lê ez li aliyê din di meselê dinerim ku niha di vê dema hanê de ji ber ku ev rêkeftina hanê wilo ji nişka ve hat îlankirin berê jî hebû yanî li gihaştibûn van xalê hanê lê ji raya giştî re eşkere nekiribûn. Rewşa Ehmed El Şere, Hikûmeta Ehmed El Şere ji ketina Beşar Esed û heta roja îro di rewşekî pir hesas û pir xerab de bû. Dema ku yanî êdî civaka navneteweyî veciniqî ji komkujiyên li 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 Sahil, li Latqiye û Tartûs li hemberî Elewiya çêbû. Heta civaka navnetewî li xwe hazir dikir ji bo helwestekî piçekî sert û tund li hemberî Ereb jî di nav de li hemberî Ehmed El Şer'e. Ev rêkeftina hanê wilo hat ku ku wekî ku Ehmed Şer'e xelas bike ne ku Qesedê xelas bike. Li bêyî bêyî çira kesk a Emerîkî ya Tirk nikarin operasyona çê bikin. Yanî li Efrînê jî eger Emerîkî ji wan re negotana fermo werin pkk jî xwe jê nevekişandana Tirk nedikarîbû derbasî hundirê Efrînê bin. Girêdana wê bi banga Ocalan heye heya derecekî lê rewşa a Ahmed Şer a xerab ku yanî gerekî Kurd biçekî şertê xwe zêde bikirana. Yanî ev plan berî komkujiyên li Sahil hatiye amadekirin, ev peyman, ev rêkeftin berî wê dikarîbû Mezlûm Ebdî hinek xala û Ehmed Şer'e mecbûr bû qebûl bikirana ji bo ku xwe xelas ke. Bi qasî ku dext li ser Mezlûm Ebdê hebû, dehqatî wê li ser Ehmed Şer'e hebû. Lê nekirin. Nekirin yanî bi vî rengî yanî mebesta min ji meselê têkiliya wê bi Banga Ocalan Baş e birêz birêz Hoşeng pkk çawa ji ji nava Hesedê ji nava deverên Rojavayê Kurdistanê rêveberiya xweser ew ê çawa derkeve? Ehmed Şerh jî banga wê yekê kiribû, Tirkiye herdem bang dike. Mezlûm Ebdî bi xwe jî çend caran di hevdîtinên xwe de gotibû ku ew ê rêyekê bibînin ji bo derxistina çekdarên biyanî ku ji sala 2014 an ve hatibûn ji bo Kobanê rêzgar bikin, heta niha jî li wê derê mane li deverên rêveberiya xweser. Derxistina yan jî derketina pkk ew ê çawa be? Biner ev yanî banê dem yan jî seqfê zemenî ê bicîkirina vê rêkeftina hanê, vê peymana hanê heta dawiya vê salê ye. Nêzî deh meh li pêşiya me. Yanî di vê deh mehê hanê de kî sax kî mirî ji ber ku rewşa Sûrî gelek guhertinên wilo ji nişkav tê çêdibin. Yanî me ne nizane yanî çîrokekî Kurda heyî girêdayê vê mijara hanê yanî. Di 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 van deh mehê hanê de wê li li Tirkî jî gerek dewleta Tirk hinek reforman çêbikin. Dibe ku efwekî derkeve. Yanî eger tişt li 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 aliyê din ê sînor çênebe, tiştên erênî, tiştên wilo pozîtîf girêdayê çareserkirina reform girêdayê reformên dewleta Tirk ji bo çareserkirina mesela Kurd û mesela pkk li bakurê Kurdistanê pkk wê li vir bin û pkk yanî wê yanî wilo xwe ciyê xwe xweş kirine ku yanî dibê em ê bi ku derin em dîsa vegerin çiyê yanî daxwaz ji dewleta Tirk e. Dewleta Tirk dema xwestekê xwe li hundirê Sûrî bi cih anî û Mezlûm Ebdê çû di bin xwestekê dewleta Tirk de îmze kir dibê dewleta Tirk piçekî ji apoçiyê xwe rê ji wan re veke ku vegerin vegerin hundirê civaka civaka Tirkî çareserîkî ji wan re bibîne yanî helbet wê ne zindan û hebs bin. Hoşeng, yên berpirs jî ew ê derbasî civaka Tirkî bibin? Li gorî tiştê agahiyên ji me re tên ku dewleta Tirk haziriya planekî kiriye. Yanî serkirdeya pkk a qata sêyem, a qata duyem dibe ku yanî ji efwekî sûde wergirin, ji çareserîkî sûde wergirin. Lê qata yekem ez biçekî wilo yanî bi guman im Ku dewleta Tirk wan yanî wan qebûl bike. Ka wê bi çi rengî bi? Heta niha mesele ne zelal e. Niha li gorî agahiyê vê dawiyê gihiştin min ji pkk hinek guhertin çêkirine. Bi daxwaza Apo, bi daxwaza Ocalan hinek guhertin çêkirine. Meselen Murat Karaîlan ji ji serokatiya baskê leşkerî rakirine û di niha di lêpirsînê de ye, di tehqîqê de ye. Murat Karaîlan, Besê Hozat hevseroka KCK'ê ku cîgira yan jî alîkara Cemîl Bayik ev jî wê ji kar xistine û di niha di lêpirsînê de ye. Bahoz Erdal ku niha li Sûrî ye û berpirsê hêzên leşkerî yê PKK'ê di hundirê Sûrî de ye ew jî ji kar hatî dûrxistin û ew jî di lêpirsînê de ye. Pkk bi bi emr û telîmatê Apo û îstixbaratê Tirkî jî ez karim vê bêjim ku li gorî agahiyê gihiştine me ku zêdetirî 30 kes ji berpirsên payebilind hatine guhertin û kesên din hatine cihê wan. Demek rewşekî guherîn û veguherîniyê di hundirê PKK'ê de yanî niha di PKK'ê de li gorî van agahiyê hanê êdî hevserokatî nemayî yanî Cemîl Bayik serok e, Duran Kalkan beşê kultur û hunerê, Mustafa Qereso berê berpirsê çapemeniyê bû niha jî dîsa berpirsê ragihandin û çapemeniyê ye. Yanî PKK jî di nava guherîn û veguherînê de ye. Têkiliya PKK banga Apo bi vê rêkeftina hanê heye lê ne bi wê şêweyê ku yanî wilo Yanî 50 sedî 70 û ne ne heya wê Baş e. rêjeya anê. Birêz Bedir, çawaniya bicîkirina xalên vê rêkeftinê, eger em behsa tevlîkirina Hesedê di nava dezgehên Sûrî de, ew ê çawa were bicîkirin? Rastiya me belkî astengiya herî a li pêşiya wa be. Astenga ji ber ku her du her du grûpê çekdar ji hevdu pir cuda ne. Yanî cudayîtiya wan î îdeolojî heye, cudayîtiya wan î a wek tu bêjin leşkerî heye, cudayîtiya wan î piştgiriya wa kî dike. Em bêjin îro desthilatdar e ji alîkî vê ê em bêjin ê Fethî Şam bin ya grûpê ser wê girêdayî ji aliyê di vê qesedê Emerîka û çêkiribûn û koalîsyona navdewletî heya çi qeysiyê berdewam bi mesela a piştgiriya eva koalîsyona navdewletî ji wa re ji ber wextê Pirê karê koalîsyona navdewletî li ana hîna li Sûrî ê aktîv em bêjin li Sûrî. Erê li Iraqê heye bes li Iraqê bêhtir dewleta Iraqê pêv radibe bes li Sûrî koalîsyon bi xwe pêv radibe. Fel vê dekê rewşa vekişandina yanî ê ê koalîsyon ji Sûrî bi temamî vekişe yan jî ê hinek ciyê xwe bihêle. Ji ber wilo ev xelekê han pir giring in di nav wa de. Bê tevahiya va her du grûpa di nava hev de çawa çêbû. Lê ana tê xuyakirin gê navik belkî li wa bê kirin, ew navê han yanî navê qesedê bê guhertin. Wextê gev rêkeftin ji xwe bimeşe yanî bi rê keve. Gavê wê na bên avêtin ti di cîkî de neeliqe, astegî jê dernekevin, xera nebin, nehelwişe. Ê gavin belkî Leşkeriya navê neçarî qesedê bê. birêz hilweşandiye Hesedê. Yan hîn berdewam e? Na heya yanî heya ana heya ana ti em bêjin agahiyê zelal ji aliyê herêmê kurdî bi piçekî sist bûye piçekî sist bûye lê dibirin yanî heya va çend mehê dawî jî xelkê ereb dibirin yanî aliyê ereba bi taybetî Na piştî piştî rêkeftinê. Piştî dehê Adarê. Piştî rêkeftinê ana piştî rêkeftinê vê xwendinekî bi rastî hurgilî jêr bê kirin. Ji ber gelek cara xort li ser hacizê wan e, li ser nuqtê wan a tên girtin ji bo xatirê vêna. Avaya vê merov bindê zelal ji ber zelalbûnî li cem wa tine. Ana mesela wanî xwend ji bo xwendinê qebûl kiribûn xelkê belkî ê Şamê bên belkî tiştekî biryarekî ji bo xatirê çavdêriya prosesa a sinava a ezmûna bikin lê tiştekî zelal yanî biryarekî zelal heya ana ji bo xatirê eskeriya neçarî nehatî kirin. Hîna eskeriya neçarî li cihê xwe yî lê girtina xelkê ji bo eskeriya neçarî ez wê qey kêm bûyî yanî va demê dawî ti xeberê wilo zêde ji ber wê nave nehatine. Ji astekî jî xelk elimîn ser yanî êk eskeriya wî neçarî tê ne diçi dikir diçû dikir yanî bûbû tiştekî wisa çêbû. Baş e birêz Bedir egera derketina nakokiyan em bêjin navbera hikûmeta Şamê û Hesedê de li ser bicîkirina van xalan heye yan na? Egera wê heye ana wek me anî ziman mesela piçekî pêvajoya aşîtiyê girêdayî meselekî dib mesela gi DAIŞ bibîne ê koalîsyona navdewletî derkeve li vê dekê belkî karibe xwe xurt bike. Qesedê bê ez ê parastinekî bêhtir xweserî bikim yanî bi serê xwe bikim bêhtir. Eva hanê bê qebûlkirin yan nayê qebûlkirin ji aliyê Şamê û hêzê de be. A di wek min anî erebê ê şofînî hinek ji wa hene heta ev jî nayên qebûl nakin yanî û dixwazin hikûmeta Şamê bêhtirin gavin bi hişk ser mesela kurdî yanî kurd dibê nasnamekî wanî netewî yanî wetenî em bêjin hebe. Ji ber wilo ev astengiyê wilo hene li pêşiya wê. Na mesela aboriyê pir giring e. Sûrî îro di aborî Şam yanî bi taybetî di aboriyekî pir lewaz de yê. Mesela ji ber bacê uqûbatê navdewletî hene li ser wan ew ê Emerîkayê hene. Ji xwe ev jî hikûmeta Şamê dixwaze sûdekî ji vê rêkeftina han bike ge ew bacê navdewletî ji ser wê rabin ge aboriya wê baş bibe. Ji ber wilo ew bacê hanê heya kwêdekê hikûmetê ê karibe xwe li ber wana hîn bigire yanê Emerîka rake raneke ge wê dekê belkî dîsa zeîf bibe dewa petrolê bêhtir li Qesedê bikin dewa em bêjin xazê bêhtir li Qesedê bikin ê ew bersiva wê çiqêsê. Yanî gelek em bêjin hûrgilî hene ê belkî bibin astengî lê ez vê qey biryarek navdewletî heye û herêmî jî heye. Yanî mesela pêvajoya aşîtiyê gih şer çênebî yanî. Baş e. Birêz Hûşeng, êdî em berev dawiya xelekê diçin. Niha me dît sê al li paş de bûn. Pêşeroja Sûriyê ew ê wek wan alan be ku pirrengî be yan hûn navendiyê dibînin, federaliyê dibînin, parçekirinê dibînin. Pêşeroj wê çawa be? Ez nizanim, ez hêvî dikim yanî yanî rewşa Sûrî wek van alê hanê bi ala giştî a dewleta Sûrî di bin re ala Kurdî, ala Siryanî, ala Durzî ya jî di nav de. Wekî ku niha ez li vî welatî me li Belcîka me gelek alên Belcîka hene. Her herêmekî federeyê Belcîka ala wê heye. Mixabin yanî dîsa ez dubare dikim ku Yanî qesede dikarîbû piçekî xwe delalî bikirana. Ji ber ku rewşa wê xurt bû, ji aliyê eskerî xurt bû, ji aliyê okonomî xurt bû. Şam bi hewcetî qesedê bû. Eskerî, okonomî, ewlekarî, ji bo ku yanî piçekî û rewşa min got rewşa Ehmed Şer û hikûmeta wî piştî ev komkujiyên li Li berava Sûriyê. Li berava Sûrî çêbû. Piçek xwe dalalî bikirana, piçekî xwe bi hêzên Kurdayî wekî din nêzîkatî çêbibana, ne li gorî yanî ya ji xwe niha niha xîtaba xwe guhertine. Niha meselen tu li tu li Aldar guhdar dike, wilo bi nermayî diştexile û tu dibê qey bavê Yekîtiya Gelê Kurd e yanî di warê ragihandinê de piçekî xîtaba xwe li hemberî enekesê guhertine. Li gorî min dîsa enekese dikare ew Bive moderatorê yan jî bive motorê ê nasname û mafê Kurd yanî ji qesedê ev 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 ji wan hat. Piştî hewqasa xircir û şer ev ji wan hat. Lê dîsa enekese tevgera siyasî ya Kurd, nivîskar û rewşenbîrên Kurd hemû tiştî wilo bi qesedê re bernedin yanî. Yanî qesede. Kurd, mafê gelê Kurd firotin Şamê di nav di kevana de, nivîskarê gelê Kurd, rewşenbîrê gelê Kurd, tevgera siyasî ya gelê Kurd ew jî xwe nefiroşe Qesedê. Yanî yanî em di nav vê bazariya hanê de piştî heqwase emir, heqwase tekoşîn doza gelê Kurd, nasnama gelê Kurd wilo bertelef neçi yanî. Baş e. Birêz Bedir, tu jî axaftinek te ya dawî ye. Pêşeroja Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê bi taybet, Tevgera Kurdî, niha nerînek birêz Hûşeng hebû ku divê Tevgera Kurdî ene kesê xwe wekû çawa Hesedê xwe firotiyê Şamê ew jî xwe nefiroşin Hesedê. Ka nerîna te çi ye, tu çi dibêjî? Kerem bike. Rastî di Sûrî de heya ana nenavendîk tê xuyakirin belkî gi bazarê wê na hene yanî Durzî jî heya ana doza tiştekî wisa dikin. Lê piçekî ewana lewaztir bûn yanî ji Qesedê. Ji ber wilo hêza Qesedê hebû pir karibe yanî tiştin di bêhtir bistîne. Elewî îro dixwazin dawê dikin û heta giana mero bêhna xwe lê fê bike belkî bêhfire bike belkî bajarê Helebê bi xwe yanî parêzgeha Helebê bi xwe Doza negem bêne navendîkî siyasî bikin lê ew jî doza navendî rêveberîn yanî em bêjin xwecehî dikin. Ji ber ew jî dixwazin mesela aboriyê di xwe serê xwe xurt bikin û ne her tiştê wa bi aliyê Şamê û parêzgehê div her. Ji ber ji aliyê navendiyê ji aliyê mesela enekesê ve. Bi rastî ev enekesê ji gelek sala bi rexneyek menî gelkî lê heyî ji vî alî ve. Tu nûnertiya gelê Kurd dikî di mesela netewî de. Berê Qesedê û PYDê gotinê Salih Muslim wana tên bîra me ro ge ew ne nûnertiyekî em bêjin qewmî netewî dikin. Enekesê partiyê xwe vî tiştê han dikin. Lê Gavê gi di siyasetê dibêjin dîka yanî dînamîkbûniya wêna hereketa wananî siyasetê gelekî lawaz e. Yanî rewş ne wek hereketa gi ene kesekî dike. Ene kesê ji em bêjin bi sir'eta bi bileza 5 kîlometra dimeşe lê tiştê gi di Sûriyê dibin rewşa Sûrî em ser 200 û 300 î yanî rejîmek hatî rûxandin. Ji ber wilo ene kesê vê karibe Rûniştinên berfireh bi xwe re bike, di navbera xwe de, partiyê xwe de, wa partiyê di hundirê xwe de karibe li hev bixe, nerînekî nû ji partiya bibîne. Enekesê îro nema bi haceta partiyekî gi endamê wê hindik in wilo ji bo xatirê navê wê di nav enekesê dimîne. Ji ber îro rêkeftinekî siyasî li Sûrî hat kirin. Vê enekesê ji mesela Opozisyoniya Şamênî a ji bo xatirê rejîmekî diktator derkeve a gi mesela malê Kurd bê nivîsandin. Ji ber wilo îro partiyek wele em bêjin endamê 50 hebin wilo nikaribe qirka enekesê bigire vê ev tiştê han ji holê rabiye. Birêz Bedir, te serdana Efrînê kir, Helebê kir, Şamê kir, tê kengî serdana bajarê xwe bikî? Walla spas dikim te ev got. Daxwaziyek me heyî nêzîk yanî piştî rêkeftinê piçek hêviya me heyî ez herim. Berî rêkeftinê çêbe û berî rêkeftinê min nedixwest ez herim bajarê xwe bibînim û me tirsiyek pir mezin ser wa hebû bi rastî. Ana em dixwazin ji Herêma Kurdistanê jî ji me re vîza vîza piçekî hesan bike em karibin ziyaretê bikin. Gelek spas. Birêz Hoşeng heman heman pirsyar. Bi dehê salan tu ji bajarê xwe dûr ketiye. Kengî tê serdana bajarê xwe bikî? Ê wela kengî rêveberiya PYD'ê pirtûkê min qedexe neke li Qamişlo, li pêşengeha pirtûka li Qamişlo, wê çaxê me re dikare bêje ku hêvî heye me re biçe Qamişlo, Dirbêsiyê û Dêrikê û û ev yanî deverên Kurdan e, bav û kalê me, hestiyê me di binê wê axê de ne. Heqê ti kesî tune yê van erdê han li ser navê xwe û li ser navê rêxistin û partiyê xwe wilo top bike û kî were kî neyê yanî vekirî bi ji kesên biyanî re û girtî bi ji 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 zarokên vê vê herêmê re. Hêvî heye ku pkk piçekî xwe biguhere bi alî Tirkiyê dibiçe û PYD jî xwe biguhere bi alî Sûrî dibiçe û rêzê bigire ji nivîskar û rewşenbîrên ku wan rexne kirin bêtir ji kesên ku ji wan re def û zirnê dixistin û şabaşê ji wan re dikirin. Gelek spas ji bo her du mêvanên min birêz Hoşeng Osê şirovekarê siyasî ji Belcîka tu li gel me bû gelek spas her wiha spas ji bo birêz Bedir Mela Reşîd lêkoler di navenda raman ya lêkolînan ji Tirkiyê tu li gel min bû gelek spas ji bo beşdarbûna we. Temaşevanên Welat TV bi vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas.